Li ser vê yekê radiwestin ez ê yekser berê xwe bidim xalê zarokên revandî Birêz Semîr Ebdallah Bîlal wê zanyariyan derbarê vê yekê de bide me. Birêz Semîr hevdema te baş be ger destpêkê çimar behsa çîrokê bike kengî zarokên xwişkê te hatin binçavkirin li kwî derê hatin binçavkirin ji alî kêf kerem bikin. Şev baş Rêbaz. Serçava. Ji mêvanê te re ên temaşe dikin. Bi rastî heftak heftê çûnî wek rojê her û zarokê xwişkê min û meta xwe ve diçûn Helebê. Li ser hacizê rejîmê li wir girtin û kirin zîndanê û heya bi rojê her û Ti exbar jê nîne. Zaro jî yanî biçûk in ne mezin in jî. Bes metê xwe mezin e emrê xwe 20 salî ye. Belê. Birêz te got beriya heftiyekê keça bi navê Fatmê li gel her du biraziyên xwe hatin binçavkirin li ser rêbendek rejîmê. Ji kwî derê diçûn kwî derê te got berê xwe dan Helebê. Ew li ku bûn dema ku berê xwe dan Helebê? Ew li Fêfînê bûn. Tu zanî niha dirom jî ne baş e li hemû Sûriyê ne bes li Fêfînê. Yanê feqîr bûne der bûye. Got em ê biçin Helebê em ê bişoxilin der bikin. Xwişkê min berî wê du roja çû û xwişkê min derbas bû yanê destê xwe jê nînan. Niha vî zarûna û metê gindiva çûn girtin û kirin zîndanê. Yanê Rejîme nizam ekî bêm çi yanî rejîmê Baas hûn zanin çawa ye yanî. Yanî hûn nizan niha li li kwî derê ne? Na walla exbar kok nîne. We tu peywendî kir, we seredan kir, we we pirsî, we berê xwe da kîjan Me pirsiya, me pir pirsiya, me pir dost û ehbabê me hebûn me telefonê kirine, me got herin pirs kin. Aniha apê min Kalkê zar û wan nikanê biçê pirskê. Dibê min bigirin kaxetê min nîne. Xwişkê min wana dibê kaxetê min Heleb nîne. Ez nikanim herim pirskim ê min bigirin. Zanî yanî mişkile mezin e yanî. Em nikarin vê zarûna bi ci bikin. Baş yanî ji dema ku hatine binçavkirin, ji dema ku hatine revandin beriya hefteyekê heta niha û tu zanyariyekê, tu melûmakê, tu agahiyekê li ser wan nizanin. Ji ber ku du zarokê biçûçik jî li gel li gel meta xwe bûn. Wê melûmatê li ba me dibên wî şofêrî ê van dajot ji Fîfînê heya bi Helebê. Belê. Hewa bin destê rejîm de ye, hewa girtine gotî tu Qaçaxciyekî tu mirova derbas Helebê dikî. Ê wî gotî ez bi mirovê xwe re gotî ez di zîndanê de me, li Helebê me, em li dewlê di zîndanê de me, bes hev xebera heye. Wek dem tiştî ser nizanin ser zarû. Yani baş yani tu tu malûme nedan we Fatmê û her du zarokên biçûk yên li gel wê li ku derê ne? Malûmat Wallah malûmat kok nîne. Belê. Ême navêgên dişandin Human Right û Umma Muttehîdê û tu zanî ewê ewê Kurda qenetê Kurda dera me giş iştexelîn bes em zanibin ev zarûna li ku ne. Baş birêz tu dibêje hûn tu agahiyekê li ser çarenivîsa wan hûn nizanin. Ji beriya heftiyekê hatiye revandin Fatmê li gel her du zarokên biçûk keçê birayên wê. Baş hûn ê çi bikin yanî ji bo ji bo ku hûn bizanibin li kwî derê ye, wed'ê wan çi ye, rewşa wan çi ye, hûn ê çi bikin? Wala em ê niha em ê telefon dost û ehbaba dikin. Dostên me hene li Helebê bi me re gotin heya bi rojê duşemê tu zanî yanî niha în û şeme tatîl e li dewletê. Got biskin li heya ehedê ya duşemê em ê bi ci bikin înşallah. Û em ê wa re biştexelin. Hîn em nizanin diromê xwe çawa ne, zar û baş in, ne baş in. Yanî çawa tine sêre em nizanin. Û xwişkê min jî herû di dêgirî ya dizanî yanî. Feqîrê yanî em berê goçber in ji malê xwe, derê xwe hîn em çûn cîk dijî em bûn goçber. Belê. Yanî. Belê, kerem bike. Yanî feqîrê xwişkê min î di dêgirî xwe dikuje xwe çawa bike vî zarûna bes zarûyê xwe bibînî. Yanî bi rastî hîn kes vî tişta nekirî li dinyayê, li hemû dinyayê vî tişta me nebîstî zar û zîndanê kevin. Yanî ev rejîmê bes, ev ev rejîma însanên. Kêmasî yanî kêmasî xwe pir in ev rejîma. Belê. Zor spas ji bo yê xalê zarokên revandî birêz Semîr Abdullah Bîlal. Tu îro li gel me bû te ev zanyarî da me zor spas li ser amadebûna te.